Mêvanekî me li Qamişlo heye, Birêz Nesredîn Îbrahîm, Serkirdeyê Encûmena Sûriya Demokrat dê li gel me be ku hevdem Sekreterê El Partî ye, dê li gel me bin. Birêz Nesredîn hûn gela bi xêr hatin. Ji wê dest pê bikin. Piştî civîna nûnerê Serok Barzanî li gel Mezlûm Ebdî û Enekesê, çi nêzîkbûn di navbera her du aliyan de heye? Silav ji we re hemû karmendê Rûdaw û hemû bîner û bînerên xweştevî ê Rûdawê. Bêgoman hatina birêz Doktor Hemîd Derbendî weke nûnerê Serok Barzanî li Rojavayê Kurdistan û civîna wî birêz Mezlûm Ebdî re û her wiha bi serkirdayetiya ENKS re gaveke baş e ji bo hêzkirina û xurtkirina diyaloga kurdî û kurdî. Bêgoman ev serdan wê girêdayî jî bi têkiliyên diqolî di nav Rêveberiya Xweser û Herêma Kurdistan û piştgirî ji bo geşkirina û xurtkirina weke pê demek ji Rojavayê Kurdistan û nûnerayetiyên wî re ku diyaloga bi desthilata nû li Şamê re bi ser bikeve. Baş e. Di niha de û ji niha û pê de bila bikarîn bêjin çi civîneke din di navbera ENKSê, PYNKê bê kirin, çi amadekarî hene bo vê yekê? Bêgoman yanî ji bo ku yek rêziya mala kurdî xurt bê û geş bê û gelê kurd û hemû Kurdistanî 40 welat 40 diaspora tev şarê dikin tev dilê wa dixwaze ku ev gavên yekîtiyê bi zûtirîn dem û li ser bingehekî xurt bêne avakirin. Ji bo vê yekê yanî em weke Partî Demokratî Kurd û weke partiyên PYNK em dibînin ku ew diyaloga Kurdî-Kurdî ya bi serperiştiya Koalîsyona Navdewletî taybet Amerîka û Birêz Mezlûm em dixwazin kotahî pê bê û bi encamê ku avakirina lêvegerek Kurdî bilind ava bibê. Ya dîtirê jî divê em rêkeftinekê çêkin avakirina şandekê bi yek helwestê ku danûstandinê bi rêvebiriya nû re li Şamê bike. Ya siyemîn jî ji bo ku ev lêveger yan nûnerayetiya Rojavayê Kurdistan bihêz bê û xurt bê, em weke Partiyê PYNK em me xwestiye ji biraderanê me yî di ENKS de jî û em li benda bersiva wan e jî ku em bi hev re kongrekî nîştîmanî kurdî çêkin ji bo yek gotariya gelê kurd ji bo pê avakirina mîsaqekî netewî ji ku bibê mîsaqê hemû miletê kurd ne eno mîsaqekî di nav PYNK û ENKS de bê çimkî gelek partiyên siyasî ji derveyî her du aliya jî hene gelek kesayetiyên xwedî rol xwedî imkanat jî hene ji bo vê yekê ji bo ku em karibin gelê Kurd piştgîriya vê şandê tewawî bike vî mîsaqî tewawî qebûl bike ji bo vê yekê em dixwazin ev tiştê ha cîbcî bibin tesbît bibin erê li ser bê kirin di riya kongrekî niştîmanî berfereh Rojavayê Kurdistan. Bestina vê kongreyê ENKSê çi gotiye, li ser çi maye, bersiva wê çi bûye, ji bilî ENKSê aliyên din jî dê tê de beşdar bibin yan ne weke rêxistinên sivîl, partiyên ku li derveyî wan mane? Bêgoman yanî hemû aliyê siyasî ev Vexwendina me ji bo kongrekî niştîmanî berfereh qebûl kirina partiyên siyasî bi tevayî ê ku derveyî ENKS û PYNK ne, komelgeha civata sivîl jî ê ku serbixwe ne, ê ku ne partiyê siyasî û çarçova ve girêdayî ne, wa jî erê kiriye û ev komîta amadekar. Kesên xwedî rol, pispor, civaknas di vê komîteha de jî cihê xwe girtina. Yanî ev komîteha ku destpêkê ser destpêşxeriya 4-5 partiyê siyasî Kurd bû, îro berfereh bûa partiyên ji derveyî PNK û ENKS jî nûnerê wa di komîte amadekar de hene, nûnerên civata sivîl jî di vê komîtê de hene, nûnerên kesayetiyên serbixwe ji her sê deverê sereka Efrîna dagirkirî, Kobanê, Cezîrê yanî em li benda biraderanê xwe yê ENKS ne û em hêvîdar in ku ew jî vê destpêşxeriyê qebûl bikin, wî çaxî ew jî dibina endam di bibûra ew jî dibina endam di komîta amadekar de. Baş e, ENKS kengî di bersiva we bide? Wallahî heta niha yanî rastî berî cenabê Doktor Hemîd werê vir jî me ji wan xwestiya. Du roj muhlet xwestin û ev piştî çûna wî jî heta weke vê deqê jî em benda wan e hîn ti bersiv nedane û nikarin vê ji wan bipirsin. Baş e, bi rêya kê we ev peyam ji ENKS'ê re şandiye? Raste rast hûn bi wan re civiyan, kî bi wan re civiyaye, çawa we geyandê? Gelek kesên yanî ê wesît çi kesayetiyên serbixwe çi û niha jî me komîtek ji wê komîta amadekar yanî şandek me bi nav kiriye li benda bersiva wan e ew jî 6-7 kes in Hinek ji partiyê siyasî ne û hinek ji komelgeha sivîl in û hinek ji kesayetiyên serbixwe ne. Berêz Nesreddîn Îbrahîm Serkirdeyê Encûmena Sûriya Demokrat û ji Qamişlo li gel me bûyî. Gelek spas bû we. Xêr bên.